Silav hevalna îro dest bi dersa yekemîn ji bo beşê yekemîn bikin. Di vê dersê de ez ê qala zimanê Pythonê bikim. Python zimanekî nivîsbariyê ye. Em ê pêşî zimanê Pythonê hîn bibin. Tiştê wî belkî em derbasî zimanê din jî bibin lê çima zimanê Python pêşî? Ji ber ku hem hêsane hem jî jîriya çêkirî bi Pythonê zêdetir hatine nivîsandin û pirtûkxaneyên Pythonê pir dewlemend in. Yani di nava zimanan de hûn bibêjin zimanekî çawa dewlemend bibe. Bersiva wî pirtûkxaneyên wî ku dewlemend bin pir bin yanî û ku karbin hûn bi hêsantir, zûtir têde kodekî binivîsin, meriv ji wî zimanê re dikare bibêje zimanekî dewlemend. Îja beriya sazkirinê dixwazim çend tiştên din jî bêjim. Hemû zimanên nivîsbariyê tê ku dikin em bêjin hûn van koda dinivîsin, Python van kodên ku we nivisandiye compile dike. Ez bi Kurdî nizanim compile çi ye, yanî wekî ku em bêjin wergera wî ya zimanê makîneyê dike. Zimanê makîneyê û zimanê nivîsbariyê ne yekin. Zimanê makîneyê bi sifir û yekan tê nivisandin, jêra jî dibêjin binarî. Mesela anha hûn vî vîdeoyê temaşe dikin, ez ya bikim Kurdî. Daqdaq boya me wekî Google'ê bibînim. Me zimanê wî kir Kurdî. Di wêneyan de nîşan bidim. Mesela kombers hûn vîdeo temaşe dikin, hûn nivîsan dinivîsin, wêneyan dibînin. Kombers wateya em bêjin nivîsa fam nake. Ji bona kombersê sifir û yek hene. Tenê anha ji vîya bizanibin. Îja zimanên nivîsbariyê çi dikin? Kodên ku em dinivîsin wergera wî ya zimanên kompîterê dikin û van kodên me dikin sifir û yek, li gor wî jî derketiyekî didin me, an jî tenê dixebitînin. Îja em dest bi sazkirinê bikin. Pêşî ez dixwazim Pythonê em saz bikin. Ku hûn Windows bikar tînin, divir de Python xal.org malpera wî ya fermî ye. Divir de werin downloadsê ciyê daxistinê. Ji bona we mesela ana ji bona min direkt fêm dike ez di Linuxê de me dosyaya Linuxê nîşan bide lê ji bona we exe xuya bike. An jî werin li vir downloads Windowsê de divir de sîstema we êdî çi be, em bêjin 32 bît be 32 bît. Êdî zêdetir sîstem bi 64 bîtin. Ji bona 64 bît jî li vir ev bitikînin, dosyaya exe winê daxînin. Di exeyê de sazkirina exeyê jî di Windowsê de hêsan e. Tenê ciyê ku hûn bala xwe bidinê ev e, em bêjin Python pet binivîsim, ser wêne nîşanê we bidim. Di Windowsê de hûn ê bêjin next û saz bikin Pythonê. Tenê divir de pet Python hûn ê vîya nîşankirî bêlin. Ji ber ku kombersa we Pythonê nas bike, yanî hûn ê saz bikin lê ku di termînala we de termînala we ev termînal di Windowsê de hûn di ciyê lêgerînê de cmd binivîsin, cmd, hûn ê vî termînalê bibînin. Ji ber ku ev termînala we de hûn Python karibin binivîsin, mesela min ana nivîsam Python xebitî. Ji ber ku ev Python kombersa we nas bike, evî ya bitikînin û wisa berdewam bikin. Tenê giringiya wî ev e. û ku hûn di macOSê de ne jî hilet nebin birêw bû wekî vîya termînala xwe vekin û birêw install Python 3 binivîsinin. An jî Python başnayê bîra min. Hûn dikarin ser YouTubeê çawa tê sazkirin di macOSê de wî jî mêze bikin. Di Linuxê de jî em bêjin hûn di arçê de ne pekmen an jî yay s Python dinivîsin, an jî Python 3 dinivîsin. Ku hûn di debiyan an jî Ubuntu'ya wana da bin jî apt get install Python 3 dinivîsin. Bu Python direkt ji we re tê sazkirin. Anha di kombersa min de heye sazkirina Pythonê wisa ye ku we di sazkirinê de pirsgirêkekî dît, pirsgirêkekî hat serê we. Di şîroveyan de binivîsin heta ku ez karibim ez ê alîkariya we bikim. Îja em bêjin me Pythona xwe di kombersê de saz kir, em ê çawa Python kodên Pythonê binivîsin. Ji bona wî jî em ê edîtorekî daxînin. Navê vî edîtorê Visual Studio Code e, ev edîtor ya Microsoft'ê ye. Lê tiştekî baş e ji bo kodnivîsê gelek amûrên baş tê de hene.
Wide dibîne ez di Linuxê de ketime direkt ji bona min Debian û Ubuntu wana nîşan dide. Lê ji bona Windowsê hûnê exe daxînin. Ji bona macOSê jî li ser App Storeê xelet nebim hûn Visual Studio Code binivîsin ew ê derkeve. Hûnê daxînin sazkirina wî jî hêsane next bikin û ê biqede. Îja em werin programa xwe vebikin. Evî edîtorê dixwazim vêya bibêjim. Edit text em vekin. Vê tekstê ev edit text yani normal notepad'a ve bifikirin. Di notepadê de jî meriv dikare kodan binivîse em bêjin divir de ez dikarim kodê Pythonê jî binivîsim. Ferqa vî notepadê û ferqa vî Visual Studio Codeê di bingehê de. Di bingehê de tune ye. Lê Visual Studio Code ji ber ku em xweştir kodan binivîsinin taybetmendiyên gelek hêja lêbarkirine ji ber wî em Visual Studio Code kartînin. Jem hinekî bidin naskirin min mezin kiriye ji ber ku ê ku di mobîlê de temaşe bikin jî xweş bibînin. Divir de serekê de Explorer ciyê dosyaya heye em bêjin divir de Open Folder hûnê bêjin ya jî dosya klasörê veke. Mesela ser kîjan klasör dixwazim bixebtin Documents de dixwazim klasörek nû vekim navê Python danîkim di hundirê Pythonê de jî dersa yekemîn binivîsim ev weş çêbû. Di dersa yekemîn de ez dixwazim bixebtin. Binêrin dersa yekemîn vebû û em divir de dikarin ji bona di nava dersa yekemîn de dosyaya vekin di nava dersa yekemîn de klasöra vekin. Li vir ji bona dosyayên me nîşan dide em bêjin divir de ez çi binivîsim zinar py binivîsim zinar gs binivîsim dosyaya javascriptê wan divir dosyayê me klasörên me nîşan de li vir jî lêgerî heye em bêjin di nava kodên we de gelekî kodên we hene û hûn dixwazin tiştekî bigerin li vir jî dikarin bigerin an jî di nava dosyayê de hûn Ctrl F bikin cihekî wisa ve bibe û hûn dikarin divir de lê bigerin. Li vir ji bo GitHubê ez ê anha qala wî nekim û li vir jî ji bo debugê li vir cihê extensionayê em bêjin vî hêza Visual Studio Codeê ji ku tê ji ber extensionê wî tê mesela çi qas extensionê wî yê xweş hebin û temayê wî yê xweş hebin mesela kodan bi reng dikin ji ber ku me re xweş fam bike an jî extensionê wî kodan hêsantir dikin ji ber ku me re binivîse. Jem ê li vir navê Pythonê bigerin ya yekemîn dibe ku dernekeve tenê Python evî li ber wî dîka Microsoftê divê hebe ev extensiona wî ye fermiye saz bikin li vir ê bêje install hûnê bitikînin. Ev ji bona ku em hêsantir kodên Pythonê binivîsin hewce dike. Îjem vegerin dosyayê xwe beriya wî jî tenê dixwazim vêya jî nîşan bidim. Çend koda binivîsin ji ber ku nîşan bidim. Zinar an jî tekno wek hev Kurd binivîsim. Zinar binivîsim wek hev yek x wek hev 0 y wek hev true. Bura true be. Peki net. Cih. Palet tanımsın. Python'a da binivîsim. Divir de temaya em dikarin bigerin mesela. Em bêjin li vir êdî kîja tema ji we re xweş bû li gor ve kîja hêja ve em spî çavên xweş dike. Hûnê wî dikarin hilbijêrin ji xwe re û li gor wî kodên xwe binivîsin. Ev xweş bûye dike. Mesela rengê wî guherî. Îja me kodê xwe nivisand divir zinar p'ye ev tê wateya çi zinar xal p'ye tê wateya ev dosya Pythonê ye. Zinar xal js tê wateya javascriptê ye ev dosya. Em vêya jê bikin. Ana dersa javascriptên ne li vir xalekî spî hûn dibînin. Ev tê wateya ku ev dosya nehatiye qeyd kirin, nehatiye tomar kirin. Ji bona wî hûnê werin faylê divir de save an jî Ctrl S bikin. Em Ctrl S bikin CTRL-S binêrin ev çû yanî ev hat qeyd kirin. Îja ji ber ku em vî kodê em bixebtînin em dikarin pêl vêya jî bikin direkt ji me re koda Pythonê ev bixebtîne. Ev vî îkonê bi xêra extensiona Pythonê ji me re hat. Extensiona Pythonê tune be ev îkon jî tune. An jî em ê di Windowsê de yanî dîtinê de terminalê vekin.
terminal ne ait Visual Studio Code'ye? Terminal normal terminal kompütera me yani Visual Studio Code ha me terminali vekir ha liverda me terminali vekir farka bitine Visual Studio Code terminal me liverda nişan da jiber kujmara hesan be kode fa liverda kaptine önerine em tkudene dinava home zinar document Python derse yekemin dene em ls benivsin fermanın terminaline an hezil serne sektim dersin peşe rojile belkes kalktım fermanın terminaline ls yani liste kez zinar p'ye nişanı medde bine dersa yekemin de derse yekemin klasöre zinar p'ye dosyayı İja jiber koyan bixaptin eme Python u nave zinar p Python vallahi yekem bihelin ve em vi vallahi ne helin ne xapte xalatiye ki bileme bine xabeti em çavat zan xabeti me şiyan u dîsa an haj me fermanekî dixwaze terminala me divir de awqas kod nivîsan lê tiştekî xuya nekir belê xebitî lê tiştekî bersiva me neda ji ber ku em bixwazin derketiyekî bibînin divê em print binivîsînin print fonksiyonekî Pythonê em çi têda binivîsînin em dikarin direkt divir de nivîsekî jî binivîsînin em bêjin zinar teknokurt mîna dosya xwe qeyd bikin û dîsa dosyayê qetin binerin divir de tiştek me di hundirê printê de nivîsand ji me re dîsa di terminalê de nîşan da ji em dikarin yoksa nivîsê de em tekno binivîsin tekno ji ku tê vî teknoyê me direkt divir de em ê nîşan bidin qeyd bikin Python zinar p'ye binivîsin me tekno nivîsand bersiva wî kurt da beriya ku ez qala variable bikim ev variable yani ez ê qal bikim dixwazim hinekî li ser printê bisekinim hefekî temayê biguherînim ev ji me nexweş e start modern belê mesela em binivîse binivîsin û di hundirê wî de tekno binivîsin û qeyd bikim hûn dibînin binêwî xêz kiriye xeletiyê dame Python dibêje çi dibêje binivîse ez binivîse nas nakim navê binivîse tune di nava programê de çima printê nas dike lê binivîse nas nake ji ber ku kurdekî vî Pythonê amade nekiriye ku em bêjin kurdekî derkeve zimanekî nû biafirîne û têde bi kurdî tiştan binivîsîne de dewsa printê de em bêjin êdî li gor dilê wî çi dixwaze wî binivîsîne ew bixebite yanî tu rast gele nikarî bêjin tiştekî binivîsî û bixebite an jî ez mesela normal xalekî danîkim li vir û ez dîsa bidim xebitandin bêje xal ez nas nakim yani hûn nikarin li vir bara paragraf binivîsin û di nava kodan de bibêjin bira ev jî bixebite yani rêz û bazên kodan hene ew jî çi ne divê li gor zimanê nivîsbariyê divê tu koda binivîsî bêjin tu aniha li vir dikarî van valahiya jê bibî pirsgirêk qet tuneye dîsa xebite lê divir de em bêjin tiştekî wisa binivîsî ama hana dîsa xeletî bide me ji ber ku vîya nas nake tiştekî wisa tune îja ev Python wexta dixebit ez zêdetir zimanên nivîsbariyê wexta dixebitin rêz bi rêz dixwîne em bêjin tekno xwend hat rêza duyemîn zinar xwend hat rêza sêyemîn ta ku hat rêza pêncemî tekno êdî nîşanê me da zimanên nivîsbariyê wisa berdewam dikin yani nayên ji çara da an jî ciyekî din de dest pê nakin rêz girîng e îja ez wisa nîşanê we bidim tekno em ji bîyara jî bibêjin çi em bêjin zinar binêrin wexta ku deqekî tomar bikim Python zinar binivîsim navê dosyaya me binêrin me tekno re gotibû kurd lê piştê wî me got zinar di dawiyê de zinar dît û zinar nivîsan êdî kurd nema êdî zinar wek hevê teknoyê îja ji vîya re rengê wî şîn xuya dike dibêjin variable yani min ji hevalek pirsî min got kurdiye wî çi ye ji me re got guherbar yani tiştê ku diguhere ev ya tu dikarî her tim têde biguherînî em bêjin te îro cêra got tekno wek hev kurd Svêt dibêjî tekno wek hev zinar di svêt dibêjî tekno wek hev yek eviya her tim diguhere îja divê bi jimaran dest pê neke û em bêjin karakterên taybet têda tune be lê em bêjin hejmar tu dikarî di hundirê wî de binivîsî û karakterên taybet jî em tenê wisa
xêza jêr hûn dikarin binivîsin. Lê normal xêz hûn nikarin binivîsin, ev qebûl nake. Pirsnîşan û baneşan û et û filan û bêvan vana jî qebûl nake. Hejmar di serî de qebûl nake. Hûn dikarin em bêjin bi tîpên mezin jî binivîsinin. Ne pirsgirêk e. An jî em wisa jî binivîsin ne pirsgirêk e, lê divê em vê serrast bikin. Yani ev û ev ji hev cuda ne. Tekno û tekno van her duyo ji hev cuda ne, ji ber ku ev bi teya mezin çêbiye print tekno binivîsin û bidin xebitandin me qeyd nekir biborin. Binêrin tekno me nivisand, tekno zinar nivisand, teknoya bi tîpa piçûk me nivisand, wî jî yek bersiva me da. Dixwazim eviya autosave kane. Autosave yani bi xweber bira ji min re qeyd bike, ez her timî kontrol es nekim. Autosave we vekirî be direkt hûn çi binivisin binêrin divir de êdî eviya xuya nake, êdî qeyd dike direkt. Variable yani guherbar hûnê tiştekî binivîsin û li hemberê wî jî divê tiştê wek hebe, divê tiştekî hebe yani ev dibe jimar be, ev dibe string be, an jî tiştekî din be. Ev çawa dixebite yani ev çi ye em bêjin. Îja em x wek hev yek binivîsin, an jî em x wek hev Kurdistan binivîsin û em divir de print id x em binivîsin. Zinar p'ye biborin, zinar p'ye em binivîsin. Divir de id'yekî de em bêjin. Hûn wisa bifikirin eviya rema we de vî x'ê an jî navê wî çi be êdî we çi danî kiribe. Di remê de cihekî digire, qadekî digire. Em vê kopya bikin. Office îjan vê vekin. Hûnê ez nîşanê vekin. Em bêjin rema me da çawa jî têgirtin. Divir de em vêya binivîsin û li hemberê wî jî li vir Kurdistan me nivisandiye. Li hemberê wî jî em ê Kurdistan binivîsin. Yani evî x'ê an jî zinar qet ferq nake û navê wî çi danî kirin variable guherbar yani. Ev tê wa te ya ku li vir navnîşana wî ev e. Yani navnîşana wî di remê de wisa tê nivisîn. Lê em navê wî dixwazin hezar car zinar binivîsin, qet ferq nake. Çiqas navê dirêj be jî tenê ev nav lê kirine. Yani di remê de cihekî qadekî jê re verşêre ji variable re guherbara me re. Em bêjin li vir em me dikaribû yek jî binivisanda, an jî me dikaribû true false binivisanda, an jî false. Yani evî guherbarê tenê em lê nav dikin. Rema me de anha cihekî ji bona me veqetandiye di nava wî cihê de nirxê wî Kurdistan e, an jî nirxê wî em bêjin jimarekî ye. Lê bi navkirina me navê wî zinar e. Di remê de bi nav wekî vî em bêjin, an jî x nîşan bidin. An jî di remê de tiştekî wisa tê bi nav kirin. Di rema kompîtera me de variable kurtasî wisa ne. Îja ez di dawiyê de dixwazim malperek nîşanê we bidim ku ji ber ku em bêjin hûn di mobîlê de ne, an jî kompîtera we tune ye, hûn nikarin van programan daxînin û Pythonê biceribînin. Ji ber wî jî platformên online hene ku meriv dikare li ser wan kodên xwe Pythonê biceribîne. Ew çi ye? W3 Schools heye. Divir de evî malperê bêjin HTML û CSS û JavaScript û gelek program zimanên nivîsbariyê tê de hene. Hûn dikarin divir de Python hîn jî bibin û hûn dikarin Pythonê jî Python biceribînin jî. Em bêjin divir de em bêjin print wisa nekin zinar wek hev Kurd başê jî print zinar em binivîsin. Em bêjin run divir de ê bersiva me wekî Pythona ku em divir de dixebitînin ê bide me. Yani ku hûn di mobîlê de ne, an jî derfeta we divir de tune ye, hûn dikarin ceribandinê xwe li vir bikin. Lê kodên wisa pir mezin an jî pirtûkxane tê de ne bawerim divir de dixebite. Ji bo bingehê, ji bo serekê, ji bo xweceribandinê hûn dikarin malperên wisa bikarbînin, an jî dersên li vir jî hûn dikarin bişopînin. Yek bi yek qal dike syntax çi ne, comments çi ne, variables çi ne. Yek bi yek qal dike û bi we dide ceribandin jî ev jî alîkariya we dike. Û di vî dersê de em pir dirêj nekin. Vî dersê de tiştek wez qal bikim evin anha. Di dersekî din de dîste hev bibînin. Bimînin bi xêr û xweşî.